Dem baş temaşevanên hevpeyvîna Arkê, ez ê xelegek nuh ji hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş bikim. Mijara xelega me ya vê carê jî rewşa Sûriyê berve kuy ve diçe, dawîn pêşhat e. Her wisa têkiliya di navbera ENKS'ê û Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê de jî. Mêvanê xelega me ya vê carê jî Mamosta Mislim Mihemed, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ji bajarê Ruhayê li Bakurê Kurdistanê. Mamosta tu bi xêr hatî hevpeyvîna Arkê. Sax bin, êvara we bi xêr bê û silav û rêzên me ji we û ji temaşevanên we re. Mamosta tu tabloya Sûriyê ya nuh pêşhateyên rewşa Sûriyê bervekû ve diçe. Tu çawa dixwîne? Mixabin rewşa Sûriya gelemperî di aloziyê de ye û ew aloziya jî hîn kûr dibe ye. Ji xwe şer şer jî di navbera rejîm û opozisyonê de ye. Lê ro bi ro rejîm ew ya bîtir destkeftin jê re çêdibe û opozîsyon jî hinekî em gavê xwe nîqasa tê avîtine. Ew ew jî ne xeber tê, ew jî yanî sedem hene, pir ewamil hene hîşt ku Îro rewşa Sûriya bi vê derekê. Di destpêkê de me em dikarin bêjin hevalbendê rejîmê rastînî ew li kêleka rejîmê sekinî bi xurtî yanî ji çi Hizbullah de çi ji Îranê de çi ji Rûsya de yek sekinîn li Leka rejîmê bi tersî hevbendê em bêjin opozisyonê yê me yanî hevbendê me bîtir belkî ji me re yanî nebûn nimê bîtir bûne nuqmê yanî û nesekinîn li kêleka opozisyonê wek hevbendiyake tê xwestin û kanibin di xizmetî projeya opozisyonê de kar û xebatê bikin. Bîtir di dewlet ku di hundir hevbendê opozisyonê li hevdi diqeherîn te dinêrî yanî înîkasê wa xîlafatê wan di hundir opozisyonê de jî dihat xuyakirin. Sisê di dikanî bêjî xibret û tecrîbe jî li cem opozisyonê zeîf bû. Ew jî rola xwe lîst ku opozisyon hinekî li paş bikeve û şerê leşkerî yanî şoreşa Sûrî ji şoreşa aştî bû a leşkerî, di a leşkerî de jî Cardin ew xibre û tecribe li cem ew kitelê hane leşkerî tine bûn, bîtil aqilmedarê xwe siyasî tine bûn. Yanî her grûpekî leşkerî ava bû û bi karê xwe yî leşkerî kir bêyî ku kanibe rêveberê xwe siyasî hebin. Yanî ev jî aloziyeke mezin e ku wextê hala leşkerî bi ser nakeve. Gereke hala leşkerî Hala xwe siyasî berê hebe. Ew hala siyasî ew ya mêjî ye ji hala leşkerî re. Ew jî cardin tune bû, wê jî hîşt ku ev royê niha em gihîştinê kê û rejîm pêş da darê. Yanî ev ewamilna gişkî hevdi dîtin ku îro mixabin paşdabûn ji aliyê opozisyonê de tê çêkirin. Mamosta opozisyona Sûriyê çi gencîna xwe ya siyasî ne jî ya rêxistinî hebû. Yanî çi xibra wê ya siyasî û rêxistinî nebû. Hûn wekû tevgera kurdî berovajî wan we him cadaya kurdî li milê we bû ya rêxistî bû her wisa we gencîneyek siyasî jî we hebû. Çima we nikarîbû vê derfetê ji alî xwe ve we mifayê jê bikirî we jê îstîfade bikiriya? Rast e. Belê te dît opozîsyon di hundir çi dewleta hane dîktatorî ew rejîmê hane dîktatorî di çi dewletê de di çi bajarî de hebe jixwe opozîsyon jî. Wê opozisyoneke zeîf be yan tune be yan di heps û zîndanan de be ye. Ji ber wî awî ti opozisyonî hanî berçav tune bû di hundir Sûriyê de. Bi gelemperî tune bû. Lê gor hal hazirî dîsa tevgera kurdî û kurd tu dikanî bê beşekî bi rêxistin bû. Tevgera kurdî tevgereke kar û xebata xwe siyasî dikir ji 57an de heta niha berdewam bû û heta yanî ji me re opozîsyon hebûn tê de digotin. Digotin hûn wek tevgera kurdî gerek e wekaniba şoreşa Sûrî we bi rê ve bibira. Hûn bibana pêşkêşê şoreşa Sûrî bi tev de ji ber ku tevgera kurdî tevgereke bi rêxistin bû, gelê kurd hezretî û hayadara xwe siyasî hebû. Ev hala rast e hebûn lê mixabin yekrêziya kurdî tune bû, ew ya jî ew jî a sereke bû ku hişt ku Kurd nikanibin bi dengekî bidin bistînin, bi projeyekî bidin bistînin û ya din jî car din em jî wek tevgera kurdî zihniyeta me mêjiyê me jî ne gor qonaxê, ne gor wexta hane ku niha em tê de dibin. Yanî tevgera me jî tevgereke kevn e, nê nê nîye. Ne wek tê xwestin, ne wek gor qonaxê kar û xebata xwe dike. Mamosta hûn wekû ENKS'ê hûn tevlî hevpeymaniyê bûn. Lê niha jî hûn serbixwebûnî ji hevpeymaniyê dixwazin ji ber çi? Belê wextê em tevlî opozisyonê bûn wek îtîlaf bûn, tedî îtîlaf 120 dewlet Erê kirin jê re û îtîraf pê kirin û yanî ew jî dikanî bêjî şemsiya hane mezin bû di Sûriyê de. Em jî wek Kurd yanî me dît ew jî halak netewî ye, halak wetenî ye. Me jî cî xwe tê de girt û em tê de berdewam bûn. Lê niha wextê ku laşên din çêbûn, menesat çêbûn, platforma çêbûn ji mafê me wek ENKS em jî wek laşekî bidin bistînin û em jî li ser wê wê rê kar û xebata xwe dikin ji ber ku em wek ENKS ne kêmî va laşên siyasî ê hane di sahê de heyî hîn bîtir em wek ENKS Rêxistina me, xelkê me ji mestere ji hemû ev kutelê hane niha heyî saha opozîsyona. Riyadê de wekû fraksyonek serbixwe, laşek serbixwe hûn ENKS'ê hatî naskirin. Gelo hûn ê niha çi qazincê bikin û hûn ê çawe jê mefayê werbigirin? Belê. Bi rastînî te dî ew desteya dayîn û standinê ya ku li Cinêvê didê distînê di bin siya hêzên navnetewî de Biryara di du di du pênc çar heye. Ev birya jî biryariya jî ew ya jî îqrar dike, biryar dide ku tiştek heye nêvî xwe opozîsyon e. Ew opozîsyona Sûriyê ya ku hemû kesî qebûl kirê ye. Ew jî şeş şeş laş in yanî şeş kutle ne. Em jî wek ENKS Yanî me dît ku em ne ne kêmî wana ne ku hîn bîtir, min got jî em ji wana giyan bîtir in û ji wana bihêztir in jî, ji mafê me ye em Kurd in ku em jî dikanibin wek laşekî di hindir ev desta dayîn û standinê de em jî cihê xwe bigirin, em dikanibin wek nûnertiya Kurdî em dikanibin bikin û em kanibin bi mafê xwe û bi erkê xwe jî di hindir opozisyonê, di hindir dayînî standinê de rabin. Wek laşek serbixwe. Baş e mamosta dê piştî vê gavê wê têkiliyê we hevpeymaniyê re çawa be? Ji xwe normal e û em dikanin bêjin wek opozisyon, wek îtîlaf. Ewna jî li kêleka me sekinîn di va civata dawiyê a li Riyada li Siûdiyê çêbûyî berî çend roja. Di wir de ew jî li kêlekê me sekinîn ku heya em bûn wek beşekî serbixwe û em ê tê de berdewam bikine û em di hundir opozisyonê wek îtîlaf jî berdewam dikin. Ti alozî û siqintî tune ne. Baş e mamosta we stratejiyeke zelal ji bo bernameya mafê mirov mafê Kurdan. Em bêjin we planek yan stratejîyetek heye hûn di riya vê fraksiyona serbixwe re derbasî di nava opozisyonê bi giştî opozisyona Sûriyê bikin? Bele ji xwe wextê ku em bûn laşek serbixwe em ê dikanibine projeyê xwe jî Wek enekese û wek beşê enekese em ê dikanibin projeyê xwe gor xwe, gor nêrînê xwe em ê dikanibine pêşkêş bikine û em jê re haziretiyê jî dikine. Ji ber ku berê em beşek di hindir îtîlaf de dihatin hesêb. Yanî îtîlaf ew ya bi navî me deng dikir. Erê em jî wek endam tê de bûn û endamê me jî tê de derdiket yanî deng dikir. Bes niha em jî wek îtîlaf in, wek Platforma Qahîre û Mosko û hêzê dinê ve em jî têne û kirin wê projeyê me îdî ji niha û şûn ve projakî taybet hebe û nêrînê xwe jî em ê kanibin bi zelalî û bi azad em ê kanibine pêşkêş bikine. Baş e mamosta proja hewe tu karî zelal bikî proja we çi ye di vê fraksiyonê de? Belê ji xwe em ê em ê bikanibin di hundir distûrê hanî bê çêkirin mafê Kurdan tê de tesbît bibe. Kurd li ser erdê xwe yî dîrokî ye, tiştek hê navê xwe Kurdistan Sûrî ye, gelê Kurd e, mafê wana hê. Em ê dikanibin tesbît bikin mafê Kurdî di hundir distûra Sûriye ya bê de. Ev gava niha li pêş me ye û gava hane girîng e. Baş e mamosta rewşa hewa wekû enekesê niha çawe ye? Di navbera gelo di navbera nûnerên we yê di hevpeymaniyê de nakokî hene tune ne rewşa we çawa ye? Ji xwe ma nakokî tiştekî tenduristî ye yanî ku nakokî tune be jî Kar û xebat li pêş dikeve lê ti nakokiyê hane ku em bêjin xeter û û enekese yanî tirsê digînê ke tiştek tune ne. Dayî standinê hane normal in. Hevalê me li kar û xebatê xwe berdewam dikine. Heyet û û dezgehê me kar û xebata xwe dikine. Tedî nêzik Yanî berî çend roja jî komîta me ya dayîn û standinê ya derva çû li Fransa bi bi wizareta dervayê Fransa re jî rûnişt û tê de dayîn standin kirin. Yanî her beşekî me yî enekese li ciyê xwe bi kar û xebata xwe radibe. Baş mamoste lê rastî li ser torên civakî taybet jî hinek serkirdeyên yekîtî li ser pêcên wan taybet akauntên wan diyar dibe ku hûn hinek diltengî acizî ji aliyê hevalên Partiya Yekîtî ve tê diyarkirin. Gelo tu wê çawa dixwîne? Ez nabînim ti terorîziyê hane heyî Partiya Yekîtî partiyeke em bi bingehî ye di hundir enekese de û têkiliyê me û wana bi hev re xort in û em dibînin yanî partiyeke çalak he jî li cem me. Heger ku ti nêrîn başqe nêrînê cuda hene jî Heyatê me hene, civatê me hene, rûnişkandinê me hene. Em di hundir wan rûnişkandinê xwe de ev dayîn û standinê xwe em çareser dikin. Yanî em tu carî me nexwest yanî yanî tiştekî hanî gihîştî ku em daxînin ser rûpelan û û û li ser ekranan ew bikin tiştek di di navbera me de tune ne. Ti aloziyê hane Tu dibêjî tune ne. Bes mamosta bi rastî jî li ser rûpela endamekî yê Serkirdatiya Yekîtî mîna mamosta Silêman Oso derket bi zelalî behs dike, dibêje enekesê di hundirê xwe de rastî hinek astengî û zehmetiyatê gelo tu wa çawa dixwîne? Yanî ma ji xwe ku ew laşê siyasî hanî ku kar û xebatê neke astengî jî çênabin û alozî jî çênabin. Kar û xebat heye wê tişekî normal e wê yekkelem jî bên pêşiya laşê siyasî ye. Lê ez nabînim ku merî dikanibe yanî têbîneke meran hebe, pêşniyarê meran hebin, xwendinne meran hebe. Ji ene kesera wê merî dikanibe di hundir civatan de bêje ye. Yanî ene pê re me ku em dakevin ser rûpelan û daxînin û em kanibin li hember hevdi ew bikin yanî weqt û nîr û qonaxa em tê de û rewşa enekese jî tehmûl nake em dakevin ser rûpelan û gilî gazincê xwe bikin yanî di hundir civatê xwe de bîtir ew ciyê hanî ku merî dikanibe pêşniyarê xwe û nêrînê xwe bide. Baş e mamosta posta em bêjin cêgirê serokê Hevpeymaniya Opozisyona Sûrî pêştir Hevalê we, endamê serkirdatiya we ya partiya we mamosta Abdulbasit Hemû bû. Vê dawiyê gelek gotin derketin ku dibe ku nakokiyê we û hevalên Partiya Yekîtî li ser vê postê be û we çawa ev post we heta niha we çil ser kiriye yanî vê postê wê çawa be wê ji xesta we be yan wê ji ya Yekîtî be? Niha ku merî dezgeh û komîtên hane ê ku enekese tê de merî mêzekê û lê binêrê ti cihê hane ku hevalê me yekîtî tê tine, tune ne. Yanî çi komîta derva, çi di hundir opozisyonê îtîlaf de, çi hey'a dayîn û standinê ya opozisyonê Çi em bêjin komîta rêzanî ya enekesê di her derê de heye. Belkî ême PDKS tune ne ez vê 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 dikanim bêjim yenî niha destaya dayîn û standinê ya ku darê Cinêv û dayîn û standinê dike PDKS tê de tune ne lê ez nabînim ku PDKS tê de tune ne. Ji ber ku ew hersê hevalê tê de ez dibînim ew na hevalê min in ma. Yanî ev ez dixwazim yanî hinekî tê de zelal bikim. Yanî em di beşê welatparêziyê de ne. Yanî em bêjin di di aliyê weteniyetê de ne. Çi endamî hanî herê di di va heyatana de, di va komîtan de kar û xebatê bike ji kîbelî enekesê de ew ya PDKS ye, ew ya Yekîtî ye, ew ya Wekhevî ye, yanî yanî temsîla giştiya dike, temsîla serbixwe dike. Yanî ev ne husê partiyan in yanî mixabin yanî yanî em ê di tengayakê kevine heger ku em kanibin li ser ev parana em bêjin derê han para filan partiyê lê a filan partî ye. Ji ber ku em bi xwe gilî û gazincê Siyaseta tek partî dikine. Em bi xwe gazincê siyaseta PYD dikine ku PYD tek partî ye û tu kesî qebûl nake. Car din jî em di heyeteke wetanî, welatparêzî de dayîn û standinê dikin yan em di tê de yanî beşdar in, em bêjin bira ev hisa partiya min e û hisa partiya te yanî mixabin em ê zirarê bigihînin laşê ENKS'ê ye yanî em dibînin Çi hevalê yanzdeh hevalê di hundir opozisyonê de ew temsîlê me giştiya dikin. Sê heval di di desteya dayîn û standina opozisyonê û Riyad û û Kongrê Cinêv de ew nûnertiya me giyan dikin yanî. Tu ziqintî ez dibêjim çê nabe û yekîtî jî hevalê me ne û tiştê hane bê xwestin jî em ê bikine. Baş e mamosta, cêgirê serokê hevpeymaniyê ji we be, endamê desteya danûstkar ji Yekîtî be, endamê desteya siyasî ya hevpeymaniyê ji Yekîtî be. Yanî ev ne dabeşkirine we nêva we de hatî dabeşkirin? Niha yanî tiştek heye navî xwe enekese û civatê xwe hene û rûniştandinê xwe hene. Hilbijartin tê de tên çêkirin. Di hundir wa hilbijratinan de kî ku wextê derdikeve kê derê gor heq û hiqûqê xwe, gor. Ew kesantiya hane ku wanibê cî xwe tije bike, ew ya wê nûnertiya me bike. Yanî ji çi partiyê dibe bira bibe. Em dibînin ene kese laşek e, laşekî hevdi temam dike û çi heyetî xwe li kê derê hê Nûnertiya me wek PDKS jî dike û wek heyatê ENKS giştî jî dike. Em xwe di ser husetê partiya re dibînin. Mamosta ev xola bê ya hevpeymaniyê posta cêgirê serokê hevpeymaniyê bimîne vale. Tu pêşbînî dikê wê kî vê postê werbigire? Xwe tedî Yanî di dest mamoste Abdulbasit ew ya vî cî yanî bi kar tîne. Pêşinyarine hene yanî ji berî di sê mehan di hundir em bêjin hundir ENKS'ê de di hundir civata xwe li Qamişlo de Guhartine yanî hatin çêkirin. Wê di hundir wa guhartina Belkî te dî hevalê me Fuad yanî şûna xwe hat guhartin, hevalê me Abdallah Gedo kete şûnê. Hey'a siyasî Hewas hat guhartin, Ezîz kete şûnê. Yanî guhartin ne normal in. Ev guhartinana jî tiştine tendurist in yanî ji laşê siyasî re. Yanî ji me re ti alozî tune ne. Ku ew kesê hane têkeve yanî ji ber ku em lê nanêrin ev hisa yanî partîtiyê û ez eziyê û tengiyê tengayiyê ye. Em dibînin ev kesê hanî here di wê cî keve wê kanibe ev cîyî bi kar bîne û xwendî ev cîyî bê lê na. Em wanî lê dinêrin. Paşa mamosta tu siyaseta em ê pişkî dûr û têkiliyê we û hevpeymaniyê bikevne. Em behsa siyaseta hevpeymaniyê bike li hemberî Efrînê. Tu çawa siyaseta îtîlafê, hevpeymaniyê li hemberî rewşa îro Efrîn tê re derbas dibe dixwînî? Mixabin yanî rewşa Efrînê rewşek kambax e yanî rewşeke xemgîn e. Ew ketina ev hêzên leşkerî bi rêvebertiya Tirkiyê yanî ev xelkê hanî penaber bûyî û belkî nîvî nêzîkî nîvî xelkê Efrînê hîn li dervayî Efrînê ye. Em dibîsin yanî tê de kêm qusûr çêdibin, tê de hinekî îşkence jî tê çêdibin, heta kuştin jî tê kirine. Li cem me em wek ENKS jî wek PDKS jî ne ciyê razîbûnê ye. Û em dixwazim di vir de ez bangê xwe yanî bikim ji xelkê me yê Efrînê re her kes dikanibin vegerin welatê xwe, ciyê xwe. Ji ber ku ku tu ne di mala xwe de bî mala te yanî tirs li ser heye, guhartina dîmografî yanî çêdibe. Heger ku em behsa guhartinê dîmografî jî bikin em ê bêjin gereke xelkê Efrînê vegere mala xwe û ciyê xwe û xelkê Efrînê kanibe rêvebirtiya bajarê xwe bike. Mamosta Mislim Mihemed endamê Polîtbîroya Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriya gelek spas ji bo te tu beşdarî hevpeyvîna me hevpeyvîna ARKê bû gelek spas. Temaşevanên hevpeyvîna ARKê em gihiştin dawiya xelega xwe heta xelegek dî bimînin xweşiyê de.